Ez ê bi Kurdî gotinê pêşiyan bibêjim ata sözlerê kurmancî. Heftol Sprachwort kann man lesen, unsere kurdische Sprachwort, gotinê pêşiyan. Xiravan kirin dilê min, hiş kirin gulê min. Ew bêgune ye, dest nine heneye. Bişixul, bişxula bişxul, hetanî ku derê. Wexta meran hafse, em kulî terinê binê herdê. Ji wê derê, ji wê derê. Ambar tijî genime, mişk tiz dixe, nav da xanime. Dizê culûq û qezan, ser firandinê hev dikutan. Dizê culûq û qezan, ser firitinê hev dikutan. Diz di hencar û nîran, qet şerm nakin ji mêran. Navê xwe wenda dibin, her kolandin bi tevir û bêran. Çi dixwazin ji wan têran, serherdê, biğik û bocû û gelan. Em ji xelkê re dost û yarin, ji hev re gur û marin. Ji hev re gur û marin. Em ji dijminan re dengbêjin, ji hev re lal û gêjin. Nezanê xelkê gir dikin, yê xwe jî qicik dikin. Em ji xelkê re şîrîn û şekirinê, ji xwe re ker û şûrinê. Xelk me bi zimanê xwe gir dike, zimanê me jî xirabe û wenda dike. Dest û cîhan fitilîm, pir ji wer qefilîm. Destê te sar e, te re vêxinim are. Jina te rindik e, şu şixulê te heye. Ji malê dawetê bûye. Jina te pîs e, çi karê te heye. Ji malê mirinê ye, ji mala mirinê ye. Merî ji mala û bûyê da, wekî dînan bîlîzî, merî ji mala miriyan da, baqiltî biskinî. Hetanî çûna nîvana xew bizanî. Peran medin keran, paşir re we nabin deran. Bidin fiqaran xêran, ve didin serseran. Jina çi meran bilind dike, jina kotî sermêran belayê radike. Tu ne mirî ne cî camêrî, ne têrî ne cî bêrî. Ne derî ne cî serî ye, ne cî nerû ye, kûr û tarî ye. Ew nixurî, tim dest lê dixurî. Darê mezî,
بقوا خو تازی دار مزی بقوا خو تازی نوی به درزی تیرا ناره درزی او دبازی دست دلرزی ام جد تازی و قازه جمجی ازه